Girtiyê Badînan hatîne serxet. Spasiyeka ji dil bo xelkê xwe dikîn her Zaxo, Duhok, Hewlêr, Silêmanî, Helebce, Kerkûk. Spasiyeka ji dil bo hemî çalakvan û welatparêz û azadîxwaz û hemî heval û biraderê di nava Kurdistanê de û derveyî Kurdistanê. Spasiyeka ji dil bo hemî rêkxirawit mafê mirovî û destey serbixweyî mafê mirov, UN, hemî rêkxirawit welatê biyanî. Spa careka dî spasiyeka ji dil bo hemî ya dikîn li vêrê qir vebîn ser keysa qeziyê di Badînan hatîne ser xat. Derencamê di vê keysê çi bûn? Bêguman bo xelkê herêmê û bo raya giştî hemiyê diyar. Ev rike rastî jî li êk xala giring de em hest germ û guhreyeke zor dikin ku em ji layê vê xelkî ve hatîne pêşwazî kirin û zor spasiyan dikin. Bes heman wext da jî dilê me digel du hevalên me ku ev rike li zîndanê de rastî jî em ji nav xwe dil dil û derûnê me layê wan e ku her du jî bi zulm her du jî dîv binemayê yasayê dîv binemayên mafên mirova nehatîne hukm kirin ku ev rike nava zîndanê de me herêk ji. Me ew hemî qonax tê perandin bêyî ku em teslîm bin, bêyî ku em yek carê jî tenezilê bo her tiştekî bikin. Li vê rê jî spasiya xelkê Badînanê her çar parêzgehên Kurdistanê hemiyê dikim. Pîroz destxweşiyê li tîma parêzerên xwebexş dikim ku her ji yekem rojê digel me dabûyne heta em hatine azadkirin.